Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava ji bo sîstema Zankolayn hêsankariyan li pêş xwendevanên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dixwînin encam dide. Berpirsê Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava li Herêma Kurdistanê jî behsa hûrguliyên wan hêsankariyan dike. Vê carê jî alîkariya xwendevanan bikin ku çawa sîstemê zankolayên bi şeklekî akademî werbigirin bi hîs û li gor dilê xwe, li gor elemetê xwe, li gor rexbatê xwe dabigirin. Ji ber ev sîstemê anakê piçikî astengî tê de heye, bi taybetî mesela zarav ke zaravê soranî ye û telebê me hemû dîrasa wanakê, minhacê wanakê mixtîlaf tê de heye. Fe têne serdana ofîsa me dikin, stafê me hemû hazir e ku yek bi yek bi waran e ku rexbatê xwe teqrîben gişa dabigirin her 50 rexbî. Muqareneten bi muedelê wan kê. Heysu muedelê wan kê çi be ew îxtîsas bike. Ji ber li dervî ofîsa me meselen merakiz hene rastî muqabilî meblak madî jî û wek bêjin exta gelek tê diçin ji ber netêgihiştina mesela ziman. Ême me mufadele hemû me tercemeyê zimanê erebî jî kirine bi heysu xwişk jê fêm bikin û li gor muedelê xwe û li gor îxtîsasê xwe îxtiyar bikin. Xwendevanên Rojavayê Kurdistanê bi encamdana van çalakiyan dilxweş in. Ez spasiya Îttîhadê Teleba dikim ku ji me re gelekî asan kiriye û ez hatime teqdîmê camê Firê Elam. Ez hatime xwe bisecilînim zankolayekî de û yê min yanî ez dixwazim muhasebe yan muhasebe derkeve yan îdaret emal yan îlamek ji we her sêka û Îttîhad Telebe yanî gelekî musaeda me kiriye. Rojane bi dehan xwendevanên Rojava berê xwe didin vê ofîsê û navê xwe ji bo xwendina nav zankoyên Herêma Kurdistanê tomar dikin. Ev heft sal in Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava bi awayekî xwebexşane xizmeta xwendevanên Rojava dike. Îsal jî ji bo sîstema Zankolayn, Yeketiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava riya hêsankariyê li pêş xwendevanên Rojava vedike. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24. Hewlêr.